Di navbera demekê û demeke din de ew serdana bajarê xwe Kobaniyê dike. Ezedîn Temo ku çend sal in li Almanyayê dimîne, 31 Cotmeha 10 salan berê bi bîr tîne. Dema li gel 150 pêşmerge ji Kurdistana Iraqê derbasî Kobanî bû da ku li gel hêzên YPG û YPJ'ê li dijî DAIŞ'ê şer bike. Ji bo Temo, serkeftina yekem di Kobaniyê de yeketiya Kurdan bû ku moraleke mezin di şerê dijî grûpa terorîst de derxiste holê. Kurdistan da çar parçe çend mezin e? Kurdistana gewre a mezin. Kobanî bû Kurdistana biçûk. Te ji Kurd xwest tê de hebû. Ava qehremanî bû. Wextê ku me yanî ku tiştek digot me got hêza Kurdî li Kobanî. Hêza Kurdî gişkî şemil dike. Bê ferq û cuda bû. Tarîxeke pir xweş bû. Di 16 Eylûna 2014 de DAIŞ êrîşe bajarê Kobaniyê û gundewarên wê kir û nêzik mabû ku bajar bi tevahî kontrol bike. Lê berxwedana balkêş a hêzên YPG û YPJ'ê û avabûna koalîsyona navdewletî bi pêşengiya Amerîka rê li pêş DAIŞ ase kir. Her wiha bi biryara Berlemana Herêma Kurdistanê û Serokê Herêmê yê wê demê Mesûd Barazanî bi hevrêziya li gel Amerîka û Rêveberiya Xweser hêzeke pêştivanî bi top û çekên giran di Tirkiyê re derbasê Kobaniyê bû. Bi vî rengî hate zimanê, yanî kanibûn ew biryarê zehmet bidan di dewletekî wekû Tirkiyê de, dewleta dîtiya Tehalful NATO de pêşmerge derbas bin û sînoran derbas bin, derbasî bajarê Kobanê bibin. Di qenaeta min de ku çi çi armancî wê bin, bi xwe mijarekî dîrokî ye. Heger tiştek jî bi dest nawerî bin, wê rojekê rojan nifşên Kurdan ê paşerojê wê wê bêjine bi mijarekî bi vî rengî çêbû, mijarekî dîrokî bûye. Ji bilî top û çekên giran, siyasetvan û şahidê şer Gêlo Îsa dibêje, derbasbûna pêşmergan deriyê piştgiriyê ji bo YPG û YPJ'ê re vekir. Ew yek jî hêz da şervanan ku DAIŞ bişkînin. Rolekî piştgir bû ji hindirvê re, rolekî kanibû gelek caran çek û cebelxane derbasî Kobanê bikirina. Belkî cara yekemîn koalîsyona navnetewî diriya balafiran re çek bi ser kovan de, bi ser şervan de beradan. Be cara duyem û sêyem û çarem jî di encamê li wê hevkirinê de derbasbûna pêşmergan çek derbasî Kobanê dikirin. Ev çek digihîştin şervanan bi giştî ta ku Kobanê bi ser ket. 10 sal li ser bûyera piştgiriya hêzên Kurdî bû hev li dijî terorê derbas bûn. Lê li gor Temo, nakokiyên di navbera partiyên siyasî yên Kurdî wan qezencan têk dibin. Ez ke wekû pêşmergakî ku bi mafê min hê ez rexne bikim, ji me tê xwestin em hêza xwe bi quwet bikin, yekrêzî mala Kurdî li wê yekê çê bikin, Başûr bi quwet be, Rojava bi quwet e. Eva ekîd e yanî. Peyama min her yekrêzî malî Kurdî ye. Em dest xwe nedin hev di, tu carî kes nê îcbarî me nake bî wele dest bi hev didin û rê kevin. Dijmin her dijmin e, dijmin her dijmin e. Dewletê mezin jî destê xwe didine va kesê hene ku li ser erdê berjewendî û xwe û wan karin biparêzin. Piraniya xelkên Kobaniyê weke Temo, bi xemgînî, wêranî û qurbaniyan û bi serbilindî, bervanî û piştgiriya bajêr bi bîr tînin. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.